Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane destpêka sûretê En'am. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nimeta, nimetê xwe, qenciya xwe li hemû kesî û li hemû tiştî dike. Nimetê xwe li însana dike, çi însanê misliman bin, bawermend bin, çi însanê kafir bin, ferq û cudatiyê nayêxê nava we de. Li heywana dike, li cinna dike, li şeytana dike, li melaîketa dike. Yanî nimetê wî, qenciyê wî li vê dinyayê bi giştî li hemû kesî ne. Lê belê Ar-Rehîm mana wê ew e ku roja qiyametê Allah Teala rehma xwe li bawermenda li ehlê îmanê tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dike, kafira dike cehennemê de. Elhamdulillahillezî Hemd ji wî Allahî re bê, ew ê ku xeleqes-semawatî wel-erza, ku asîman çêkirine heft tebeqa asîman, wel-erza û heft tebeqa erd çêkiriye. Hemd ji wî Allahî re bê. Li vê derê Allah Teala me dielimênê ku bê em jî bêjin hemd ji Allah re ye ne ji ti kesî dî re ye. Lewra şirîk jê re nînin. Çima hemd hemû ji Allah re ye? Hemd û pesn hemû ji Allah re ne. Ne ji ti kesî dî re ne. Çima? Ê şirîkê wî nînin ku hemd û pesn ji wa re jî bin. Naxwe divê ku em kesî nekine şirîkê Allah Teala. Em hemd û pesnê ti kesî nedin. Ji Allah pê ve bila kes pesnê xwe nedê. Em ji Allah pê ve pesnê kesî nedin. Bila kes pesnê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, partiya xwe, serokê xwe, dewleta xwe, meqamê xwe, rutba xwe, serweta xwe, zengîniya xwe, welhasil kes bila pesnê tu kesî nedê, pesn layîqê Allah Teala ne. Lewra wî asîman û erd çêkiriye. Ê kê erd û asîman û tiştên navbera erd û asîmane de çêkiribê, ê heq e ku hemd û pesn ji wî tenê re bin, ne ji ti kesî dî re bê. Qeweta xwe bi me dê nîşandan, dibê min asîman çêkiriya, min erd çêkiriya. Ji tunebûnî min îcad kiriya. Û we ceale zulûmatî we nûr. Û Allah Teala zulumat jî çêkirine tarîtî we nûr û ronahî. Zulumat gelek tarîtî. Nûr ronahî yek e. Yek ronahî û gelek tarîtî. Allah Teala çêkirine. Digel ku Allah Dibê vaya gelî însana min erd û asîman min çêkiriya, ronahî, tarîtî min çêkirina. Ê heq e ku naxwe hûn ê îbadet ji min tenê re bikin. Lê belê sima piştî vê qasê, piştî vê qa qeweta min, piştî va qa tiştê ku min xuliqandiya, ellezîne keferû, vanê kafir, Ê ku bûne kafir bi Rabbihim Ew ê ku bûne kafirê bi Rabbê xwe ye'dîlûne Ewana berê xwe ji îbadetê Allah Teala dizîvirênin, diçin îbadet ji xeyrî Allah, ji hinek însanê weke xwe re, ji qanûn û nîzamê beşerî re, însan ne weke wa ku qanûn û nîzam çêkirina, diçin ji qanûn û nîzamê wan re weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê re. Îtaatê dikin. Ya Allah Teala dibê min we xuliqandiya. Min erd û asîman çêkiriya. Tiştên navbera erd û asîmanê de min xuliqandiye. Min ji we re ronahî, rehnî, tarîtî min çêkiriya. Heq e ku îbadet û taat û teslîmiyetê ji qanûnê min tenê re bikin. Radibin berê xwe dizîvirênin ji min. Zafê însana Van kafira zafê însana muşrik in, kafir in, berê xwe ji îbadetê Allah Teala zîvirandina bi bal însan ne weke xwe kirine îlahê xwe. Ma ne tiştekî ecêb a. Weke niha însanekî feqîr e, tiştekî wî tune. Tu xizmeta wî bikê, tu îkramê bikê û tu tişta bidiyê de, tu mal bidiyê de bê çi îhtiyacîya wî heye tu bidiyê de. Piştî got çav nas bû û êdî xebera bi te bikê. Seba te bikê, nêyartiya te bikê. Tê çi jê re bêjê? Yaw tê bê min da, min îkrama te kir, min mal da te, min qencîl te kir, min xizmet ji te re kir û hê jî tu radibê tu nêyartiyê min re dikê. Tu xebera bi min dikê. Ya Allah Teala jî vê dibê min erd û asîman çê kiriye, min we xuliqandiye, min ronahî û tarîtî min çê kiriye, avanê kafir radibin, berê xwe ji min dizîvirênin, îbadet ji min re nakin, ji xeyrî min diçin jenek însanê weke xwe re dikin. Ya we ebdîtiyê ji ebda re nekin, ji însan ne weke xwe re nebine kola. Werin ew Allahê ku we çê kiriye hûn ava wî divexwin, oksîjena wî hûn din û distênin, ji wî Allahê re îbadet bikin. Ma ev ne tiştekî ecêb e. Radibin hineke din dikine şirîk ji min re. Huwellezî xeleqekum Ew Allahê ku hûn xuliqandine hûn çêkirine bavê wey Adem min tînin ji heriyê çêkiriya. Summa peyra qeza ecelen Peyra ecelek ji we re daniya. Ecelê we wextê we ku heta îdî hûn ê bimirin wê timam bibe. Wa ecelîn musemma û ecelekî bi navkirî îndehu li cem wî ya yanî yê qiyametê ku îdî we sax bike. Û hê jî summa peyra entum hûn ey kafirno temterûn hûn di şubhê de na. Di saxkirina piştî mirinê de hê jî şek û şiba we heye hûn divê ka gelo em ê piştî mirinê em ê sax bin an na. Ew ê ku karibê ji tunebûnî we çêkê hûn ne ti tişt bûn. Bavê we Adem ji heriyê min çêkir. Peyre min win di malzaroka diya we de ji tilopek ava bavê we û diya we min we xuliqand. Ji tunebûnî ji tilopek av min Ev beden, ev goşt, ev hastî, ev qelb, gurçik, kezeb min ji we re çêkir. Ew ê ku karibê ji tilopek av di malzaroka dayikê de we bike însan, karê piştî mirinê ku min riziyan careke dî we sax bike. Bi vê nakê aqil bigirin. Nebê ma ya û ka Allah Teala wê çilo me sax bike. Ê ema çawa te di wûrê diya te de tu ji tilopek av çêkirî? Ve huwallahu ew Allaha fis semawati ve fil arzî di asîmana de jî Allah ew bi tenê ya. Ve fil arzî û di erdê de jî ew bi tenê ya. Divê ku ne li erdê ne li asîmana ji wî pê ve îtaet û teslîmiyet û îbadet ji ti kesî dî re newê kirin. Lê mixabin îro zehfê însanê dinyayê muşrik in. Sûretê Yûsif ayeta 106 a. Dibê zehfê însanê dinyayê îmana xwe bi Allah Teala tênin, hebûna Allah Teala qebûl dikin lê belê muşrik in. Şirîka ji Allah re çêdikin. Yanî qanûn û nîzama Allah Teala. Rêya ku bi pêxemberê xwe şiyandî wa qebûl nakin, diçin qanûn û nîzamê însan ne weke xwe serok û mezinê dewlet û partî û orguta dikine îlah ji xwe re, ji qanûn û nîzamê wan re weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê re filetî û yehûdîtî û êzîtî û mecûsîtiyê re teslîm dibin. Ya'lemu sirrakum ve cehrekum. Allah Teala sirrê we zanê û Allah Teala tiştê ku hûn diveşêrin û tiştê ku hûn eşkere dikin pê zanê. Û we ye'lemu ma teksîbûn û dizanê wa tiştê ku hûn bi dest têxin. Yanî hûn çi emelî, hûn çi karî bikin Allah Teala pê dizanê. Yanî wê cezayê we bidê wan. Wa ma te'tîhim min ayetin min ayatî rabbihim Ti ayetek ji ayetê Rabbê wana ji wan re nayê îlla kanu anha mu'rizîn. Berê xwe jê diguherînin. Yanî çi ayetek, mu'cîzekek ku ji cem Rabbê wan ji wan re were çi dikin? Berê xwe jê diguherînin. Xwe jê re ker dikin, xwe jê re kor dikin. Îmanê pê nayênin. Feqed kezzebu bil heqqî Muheqeq vana heqqî li virê qulban yanî ev Qur'ana heq li virê qulbandin tekzîba wê kirin îman pê nanîn. Kengî lemma caehum çi zemanê ku ev heqî, ev Quran ji wan re hat, wê li virê qulibandin. Êdî Allah Teala dibê fesewfa ew ê peyra zemanê were yanî roja qiyametê û hê di dinyayê de jî ye'tîhim wê ji wan re were enba'u ma kanu bihi yestehzi'un ezabê Xeberê ewî tiştê ku henek û tinazê xwe pê dikirin, ew ê bi ser wa de werê. Ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin, xebera wî ezabî wê bi ser wa de werê. Hê li dinyayê jî wê bi ser wa de werê bêhna fereh. Ma va kafirê ku di zemanê Pêxember de aleyhisselatu weselam ev Quran li virê qulibandin, ma di herba Bedrê de nehatine kuştin. Ev hê di dinyayê de û li axiretê jî dê ezabê mezin stûwa de ye. Niha jî kafirê dinyayê erê demekê wê di xweşiyê de bin, di rehetiyê de bin, di nav nêmeta û luksê û ferehî û rehetiya dinyayê de bin. Lê belê ev heta hetayê ji wan re namênê. Ev sunnetullaheka, qanûna Allah Teala li ser wê erdê ev e ku însanê kafir û zalim medekê, muddetekî, demeke dirêj Di nav zulma xwe û xweşiya xwe û rehetiya xwe û keyfa xwe û zewqa xwe ya dinyayê de ya, lê taliya talî Allah Teala belakê tênê serê wî û wa dibê hilakê. Ma Firewn wilo nekir. Firewn û qewmê xwe di behrê de nexeniqand. Ma qewmê Lût piştî hezar salî Allah Teala wa nebire hilakê. Qewmê Lût, qewmê Nûh pêxember. Qewmê Nûh pêxember hezar salî a di xweşiyê de bûn. Pêxemberê wa şev û roj wa re digot îman pê nanîn, peyra Allah Teala tofan ser wan a kir. Qewmê Lût wilo, qewmê Şueyb wilo, qewmê me yanî welhasil. Qew kafirê niha jî mesela ev dewletê dinyayê îro qanûnê wan ne qanûnê îslamê ne. Ê Rojhilata Navîn ji xwe û yê Ewropa ferq nake. Îro Ewropa hinek di rehetiyê de, hinek va dewletê Ereba di rehetiyê de ne, di xweşiyê de ne. Hele vanê li ber behrê, weke Qeterê, Dubaiyê, va dewletê wilo, vayê Ewropa cihê turîstan e, cihê xweşî û rehetiya dinyayê ne. Hemû pîsîtî û fehşatî û zina û çepelî û qanûnê beşerî di nav wan de hakim in. Ev heta hetayê ev xweşî ji wan re namênê. Wê Allah Teala bela musîbeta bi ser wa de bişêne wa bê hilakê, lê êdî wê Allah Teala wa çawa bê hilakê em nizanin. Elem yarew ma qey van kafira nabînin kem ehlekna min qablihim min qernin bê beriya wana me çiqa welat ehlê gund û bajara me birine hilakê ma nabînin. Kafirê beriya we çilo bûn, ew jî di rehetiyê de bûn, ew jî di xweşiyê de bûn. Me dinya anîbû ber ningê wa jî, lê şikrê me nekirin, zulm kirin, înkara kîtabê me û pêxemberê me kirin. Mekkennahum fil arzî, me di erdê de zehf îmkanat dabûne wa. Ma lem numekkin lekum, îmkanat ne ku me nedabûne we, me dabûne wayê berê. Wa erselna semaa aleyhim midraren, me ewr û azman me bi ser wa de şiyan ku baranê ji wa re bibarênin. Me baran bi ser wa de şiyan. Wa cealna el enhara, me çem û robar me çêkirin tecrî min tehtîhim, Çem di bin wa re diherikîn, di ber bax û bexçê wa re, di nav welatê wa re. Lê belê şikrê me nekirin, pêxemberê me qebûl nekirin. Feehleknahum bi zunubihim. Bi sebeb wî gunhê wan, bi sebeb ku pêxemberê ku me ji wan re şiyandin û li virrêt qulibandin bi sebeb wilo me wa bire hilakê û we enşe'na min ba'dihim qernen axerîn û piştî wan re me hinek qewmê din Me xuliqand me çêkir me anî. Yanî mana vê çi ey kafirê niha heger hûn jî pêxemberê me, kîtaba me, şerîeta me, qanûna me hûn virrê biqulbênin. Bê çawa ew ê beriya we me bine hilakê em ê we jî bine hilakê. Êdî niha mesela bê çilo me dewletê Rojhilata Navîn welatê Mislimana me dev ji Quranê berda ev sed 150 sala em çûn pey Avrupa ketin qanûnê Avrupayê layîqliq û demokrasî komunîst û sosyalîstiya wa me anîne nav xwe pîsîtiya wa çepeliya wa zinaya wa pîlajê wa dîskot û bar û pavyon û îçkî û qumar û zinaya wa me anî nav xwe û em ketine binê emr û fermanê wa de em ketine binê NATO Birleşmiş Milletler, Umemül Muttehide, bê çawa Allah Teala ev bela anî serê me, em xwe bi xwe berdane hev û zalimê kafiran museletî ser serê me kirin, Allah Teala cezayê me da me. Em nevegerin wê hê jî ceza werê serê me. Avrupa jî erê niha di rixweşiyê de ye, erê niha di rehetiyê de ye. Zehfê miletê me baz dane Avrupayê, heta hetayê Avrupa wilo di xweşî û rehetiyê de namênê. Wê Allah Teala xirabtirî gihîne serê wa kafira. Dibê me wa bire hilakê û piştî wa re me qewmekî dî anî. Welew nezzelna aleyke kitaben Ya Muhammed heger em kîtabekê bi ser te de bişênin fî qîrtasin wilo di kaxezekê de yanî evê Qur'ana ku em dişênin mesela Cebraîl Allah Teala ji Cebraîl re dibêje Cebraîl jî tê bi devkî ji pêxember re dixwînê aleyhissalatu vesselam. Bi vî şikilî ya. Êdî dibê heger ku em kîtabekê ha wilo di destê melaîketa de em bişênin yan Ne wilo bi destê melaketekî werê, kaxezek werê ji asîmana wilo li ezmana xuya bikê daleqandî bê. Divê em kîtabeke wilo bişên bi ser te de. Û felemesûhu bieydîhim û ew kafir jî bi destê xwe rajine wê kîtabê. Dîse îmanê pê nayênin. Ew ê bê çi? Leqalellezîne keferû vanê kafir wê bêjin, În haza îlla sihrun mubîn ev ne ti tişt a îlla ê bê sihreke eşkere ye. Yanî got kîtab wiha li ber çava em di kaxezekê de bişênin û kafir destê xwe bidinê de yan melayîket werin a destê wa de bê û werin bênin dîse evan kafira îmanê pê nayênin ew ê bê wela bi sihreka eşkere ye wê bê sihra îmanê pê nayênin û weqalû û van kafira wê bêjin lewla unzîle aleyhî melekun ma çima melayîketek nehata li ser vî pêxemberî bila melayîketek hatibana. Bila ew melaîketek pê re hatana gotibana rast e Muhammed pêxember e, me jî me yê bawer kiribana. Êdî Allah Teala dibê welew enzelna meleken heger ku me melaîket şiyandibana lequdiyel emr wê îş safî bibana yanî wê miribana ya ku melaîket werê êdî wê bimirin. Lewra qeweta va însana pê nakevê em nikarin bi çavê xwe melaîketa bibînin. Melaîket ne weke me ne. Wê bimirin û sima pey re la yunzarûn muhlet ji wan re nayê dayin. Ne ta saniyekê pêş dikevin ne li paş dikevin. Gava me melayket şiyand wê bimirin. Lewra qeweta wa bi dîtina melayketa nakevê. Welew cealnahu meleken Heger ku me ev Resûlê xwe me kiribane melayket, yanî ku me melayket şiyandibane kiribane pêxember, dîsa le cealnahu reculen, me yê ew melayket di şeklê zilama de me yê anîbane şanî wa kiribana. Yanî em melayketekî di şeklê wî eslî de bişênin, qeweta wa pê nakeve ku bibînin, wê bimirin. Ê got em melayket bişênin dîsa min wî melayketî kine şeklê zilama da. Ê dîsa ê bê naxwe tu mele ê bê tu ne melayketî ê bê tu weke me yî. Ê bê tu jî weke me însan î. Welelebesna aleyhim ma yelbîsûn. Em ê wî melayketî bişibênin li ser wan Ewî tiştê got şibênê wa. Yanî em ê wî melayketî jî şibêne şeklê însana da. Ê tê zeydî baweriyê pê nayênin. Yê bê tu ne melayket, yê bê tu wekî me yî. Dîsa wê tevlîhevî ji wa re çêbibê. Belê. Gelî temaşevana em ê li vê dilê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hamd û pesn her cî Allahê Rabbil û Rabbil Alemin.